پاراستنا دەستکەفتیا شۆرەشا نۆزدە تیرمێ و باژار و ناوچەیەن کوردی و هەرێم و لکێلەکە شەروانێن یەپەکێ و یەپەژێ و هەسەدێ لەسەر بانگا سەفەربەرییا گشتی ئەم هژمارێکێ جوانên کورد تابوورا خۆیا پاراستنێ بناوێ شەهید زیاد حەلەب ئاوا dikin û tevlî berxwedana rûmet û hebûnê dibin. Bi avakirina van taburan bi awayekî xwebeş û gelerî em karibin eniya şer bihêz û moral û rêxistin bikin. Ne tenê taxên xwe lêbelê kobê xwestin em ji şer û alîkariyê re amade ne. Em weke tabûra şehîd fermandar Ziyad bang li hemû bajar û navçe û gundên Kurdî û seranserî Rojava dikin xwe bi çek û rext bikin û erka xwe ya dîrokî ji bo welatekî azad û gelekî niştîman perwerî pêk bînin. Kurd ji mirinê mezintirin, Kurd jîn dibin. Silav li berxwedana Kobanê, Hesekê û Qamişlo û seranserî Rojavayê Kurdistanê.